Bi navê Xwayê gewre û mêhreban, xwişk û birayan, hevalanî berêz. Pir be dil spastan dekem bo em mitmaneye we şerefekî gewre ye ke min li xizmetê we de bim. Belam min hez ekem li dila we pêtan bilêm be xwe min herçekî bim lay min gewretirîn û pîroztirîn Nav û erk pêşmergatiye û min pêşmerge me. Min lewane nîm lew kesaney ke heta demirî serok bî yan berpirs bî yan mesûl bî hez bikatin. Min hezim dekir cewêkî wa, wez'êkî wa dirust biba li herêm, li Kurdis, li, li, li nawçeke. Min lem kongre de dawey îcaze min leyê we kirdiba. Çunke hemû destpêkek nîhayetêkî heye. Hemû mirovêk hezekey çend gewre bî, leh çi pile û payek dabîtin, netîce rojêk dê her becêtan dêlî. Min îş însanêk im, beşerêk im wekû her yekek lew beşeran e. Bimanewê nemanewê, bitanewê netanewê, rojî ke xwe îradey tewaw bû min becêtan dêlim. Li ber ewe meştekî tebîî ye, be be îtîyadî û tebîî werbigirin. Belam li we de çî înşallah li kongreyê dahat û zûtirî ji bîkeyin min bitwanim ew emniyete tehqîq bikem çunke min hez nakim mirdin min lê we ciya bikate û min demewê pêşî ewe be yewe bilêm xwe hafîz. Belam êste bo ewey berdewam bîn, partî ji berdewam bî diyar e. Madem watan pê xweş e min spastan dekem we li xizmetî êwe de nebim. We Hevalan, her însanek li jiyan de hindek taybetmendî xwe heye. Ême hindek taybetmendî xwe heye. Cenabê Barzanî pêş away ke wefat bikat wesiyetî kir li min û kak Îdrîs. Gotiye bî êwe yek giyan bin li du qalib de. Yek giyan li du qalib de. Elhamdulillah me wesiyetekey ewman be cê geyand. We ne wek bilê yek giyan li du qalib da. Hemû wextêk min amade bûm xwem li cê Kak Îdrîs dabinêm, li ciyatî ew bim. Bi xwe qeder be dest mirov niye, qeder be dest xwe ye. Egîna îxtiyar be dest min bûa, min xwim li cê Kak Îdrîs da ena min birom Kak Îdrîs bimînî, belam be dest min nebû. Êsteş her wekû li witarekem de basim kir, pîrozbayî li êwe û li hemû layengiran û hemû dilsozanî gelekeman dekem ke kongirekeman kongireyekî new'î de bî û li heman katê jî de serexweşî li wane dekem ke xweyan amade kirdibû fatihe bo partî bixwînin. Min bo ewey bitwanîn bo ewey wez'eke rêk û pêktir bî, bitwanîn baştir îş û karekan bi rê we bibeyn. Min jî pêşniyar dekim bo êwe ke Nêçîrî kurî Kak Îdrîs. Wekû cêgirî serokê partî pesend bikin û spasam bikin. Îtir Temenayê serkewtitan bo dekem û înşallah kongireyekî new'î debî û new'î jî debî pişt be xwey gewre. Spastan dekem û her serkewtû bî.